بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بینەرێت خۆشتەوی هەندیکە نەفسە ئەوە خودێ دایە مروڤی بەرێ مروڤی ئەتە داتە ئێکش دو ڕێکا یان ڕێکا دروست یان ڕێکا خەلەت. ئەف نەفسە هە دە کو پتر بۆ مە ئاشکەرا ببتن مە دڤێتن چەندەکێ ئت پەیڤا خۆ یا ئەڤرۆکە دا ال دۆر سال و خەتێت وێ باخڤین. چونکی یا زانایە کو نەفسە مروڤی ئەب چەند سال و خەتەکات ئێتە نیاسین. ئەف سال و خەتێت هندەک جارا دژی ئێکن بۆ هندێ دا بەرێ خودانی بدەنە دو ڕێکێت ژێک جودا. و تشتێ بەرچاف ئەڤەیە خودای مەزن بخۆ. Di Qur'ana pîroz de van sal û xeta bo me aşkera diketin, bo hindê da em pê zana bîn û bizanîn ev sal û xete çi ne, da piştî hingî xwe bi sal û xetêt baş ji wan perwerde bikeyn û xweşiyêt xerab dîr bixîn. Her wekî bi vê çendê Xwedayê mezin viyaye hêceta nezanînê bo kesê nehêlit. Ew saloxetê nike me divêt îşaretê bideynê û yê ku di Quranê de hatîn bo nefsa mirovî destnîşan kirîn ev ê hene ya yekê fermana bi xerabiyê. Quran li ser azmanê jina Ezîzê Misrê di sûreta Yûsif de dibêjit, Wema uberri'u nefsî inne nefse leemmaretun bissû'î illa ma rahime rabbî inne rabbî gafûrun rahîm. Yanî ez nefsa xwe berî nakem. Hindî nefse pêxemet xweşiya xwe gelek fermanê bi kirina xirabiyê û guneha li Xwedanê xwe diket. Ew tê nebit yê Xwedê ew parastî. Hindî Xwedê ye baş guneh jê birê gunehê tu ye yê tobe biket, ez ji beniyê tu yî û yê dilovankar e bi wan. Me'na hindî nefsa mirov ye e bi tebîetê xwe heş wî tiştî diket yê bo wê xweş bit, eger xwe ew tişt yê xerab jî bit. Ew nefis têne bit ya xwedanê wê xwe e bi perwerdekirina wê ve westandî û yeka hind jê çêkirî ku fermana bi başiyê lê biket. Û eger hat û carekê wî xirabiyek kir jî ev nefsa li ser başiyê hatiye perwerdekirin dê lomey wê ket, dê lomey wî ketin vî xudanê he, bo hindê de ew li xwe bi zivrite ve û ev e saloxetê duwê ye yê ku di Quranê de hatî ku lomekarî ye. Lomekarî jî êkêş saloxetê di nefsa mirovî ye. Belê nefsa kê? Ya mirovê Xudan bawer. Xudayê mezin di Quranê de dibêjit, Wela uqsimu bin nefsil lewwame. Yanî Xudê sîndê ep wê nefsa Xudan bawer û teqwedaret xwe ewa lewmê li Xudanê xwe diketin eger wî xerabî kirin û xwe ji başiya da paş. Mucahid ku yekî ji mufesirê navdar e di tefsîra vê ayetê de dibêjitin, Ev ew nefse ya lomê li Xwedanî diketin sera tiştê borî û peşêman dibit, lomê sera xirabiyê li wî diketin, kanê boçî wî ew kir û sera xirabiyê jî kanê boçî wî pitir nedikir. Me'naya xerîb nîne mirovê Xudanbawer berê bi xerabiyê ve biçit û gunehê biket. Belê ya xerîb ew e demê ew gunehê diketin wî nefseka wisa nebit lomey wî biket û peşêmaniyê di dilê wî de peyda biket û berê wî bidete derazînka tobekirinê û li xwe zivirînê. Saloxetê siyê yê ku Quranê bo me gotî ji saloxetê nefsa mirovî piştrastkirin e, tume'nînet e. Û nefsê eger lomeyeka berdewam li Xudanê xwe kir û hisêbeka hîr sera kiryara digel wî kir, dê wî piştrast ket û berê wî dete rêka Xwedê. Lew herebayê di fitnê neşên wî digel xwe biben. Xwedayê mezin behsê vê nefsê diket û dibêjit, Ya eyyetühen nefsul mutmainneh irci'i ila rabbiki radiyeten merdiyeh fedxulî fî îbadî wedxulî cennetî. Ey nefsa bi zikrê Xwedê û baweriyê rehet û tena dibit û bi wê qenciya Xwedê bo Xwedan bawerî amade kirî piştrast dibit, e bi zevra nik Xwedayê xwe ya razî e bi wî qedrê Xwedê bo te girtî û Xwedê yê ji te razî, vêca tu were di nav beniyêt min yê di çak de û tu digel wan were di beheşta min de. Di tefsîra nefsa piştrastker de Îmamê Mucahid dibêjit. Ew ew nefse ya bi qedera Xwedê razî bibit û bizanit ew tiştê negehiştiyê nedibû bigehtê û ew ê gehiştiyê jî nedibû jê derbas bibit. Û bêguman nefsa e bi vî rengî bit Xwedê dê Xwedanê xwe, ev nefsa he dê Xwedanê xwe piştrast û rehet ket. Saloxetê çarê dotayî ye yan izdîwaciyet wekî bi erebî dibêjinê. Yanî şiyana kirina başiyê û xerabiyê di êk dem de. Xwedê wisa nefes siyaday bişêt başiyê û xerabiyê biket di êk dem de. Xwedayê mezin di Quranê de dibêjit, Ve nefsî wema sewwaha feelhemeha fucûreha we teqwaha qed eflehe men zekkaha we qed xabe men dessaha. Yanî sîn dib her nefsekê û durustkirina Xwedê bo wê, da ew bi karê xwe re bibit, wî, yanî Xwedê rêka xerabiyê û başiyê bo diyar kir, e bi rastî ew e bi ser keft, yê nefsa xwe paqij kirbit û bi xêrê bi Xwedan kirbit û ewî ziyan kir, yê nefsa xwe e di bin guneha re veşartbit. Lew çi rastî bû gotina wî kesî nî yê bêjit ez neşêm xwe ji xerabiyê bideme paş yan başiyê bikim. Saloxetê pêncê şiyana kirina wî kariye yê jê ed ête xwastin yan pê tête teklîfkirin wekî ereb erebî dibêjinê. Demê Xwedayê mezin nefsa mirovî wisa afirandî ku şiyana kirina başiyê û kirina xerabiyê jî wê hebit û piştî hingî şerîetek bo danay da û pêgîriyê pê biket, Kirina kareke wisa jê nexwastiye ku pê ve neêt, ew wî karî biket. Xwedayê mezin di Quranê de dibêjit, La yukellifullahu nefsen illa wus'aha. Dînê dînê Xwedê yê bi sanahî ye, çi zehmet tê de nîne û Xwedê wî tiştî ji beniyêt xwe naxwazit yê ew neşên bikin. Vêca heçiyê başiyekê biket başî diête rêka wî û heçiyê xerabiyê biket xerabî diête rêka wî û kesê çi hêcet nînin xweşkirina başiyê bidete paş bi hêceta hindê ku kirina vê başiyê pê ve nayêt. Saloxetê şeşê şirînkirin e, tezyîn. Xwedayê mezin bo me aşkere diket ku ji tebîetê nefsa mirov ye ewî wî wî tiştê bo wê xweş bit, El ber Xudanê xwe şirîn diket. Quran li ser ezmanê Samirî e dibêjit, Ve kezalike sewwelet lî nefsî. Wisa nefsa min ya fermanê bi xerabiyê diket ev kare li ber min şirîn kir. Me'na guherîna xerabiyê û ciwankirina wê e di çavê Xudanî de heta ew li ser rengê wê yê durist nemînit saloxeteke e ji saloxetêt nefsê. Û heta mirov e bi vî karê nefsê neyête xapandin, e divête bi vî saloxetê wê yê şaraza bit û bi duristî serederiyê digel biket. Ya heftê xwe bi dest veberdan, îstîslam. Demê nefs xirabiyê li ber Xudanê xwe şirîn diket, e digel vê şirînkirinê nefs êka hind ji Xudanê xwe çêdiket ku ew xwe bi dest wê ve berdet û bi vê şirînkirinê razî bibit û ji tebîetê mirovî ye gava tiştekî li ber wî yê şirîn bit, kirina wî dê li ber wî ya bi sanahî bit, eger xwe ew kirina wî karî e di esl de ya bi zehmet jî bit yan ya giran bit. Bo nimûne, kuştina mirovekê bêguneh karekê gelekê bi zehmet e û êkcar bi zehmet dikevit eger ew mirovê mirovit kujit birayê mirovî bit. Quran behsê Qabîlî kurê Ademî e diket û dibêjit, Fetawwe'et lehu nefsuhu qetle exîhî feqetelehu feasbehe minel xasirîn. Nefsa Qabîlî kuştina birayê wî li ber wî şirîn kir, vêca wî ew kuşt û ew bû ji ziyankara yê di axireta xwe daye bi dinya xwe. Me'na nefsê yekemîn car kuştina Habîlî li ber birayê wî Qabîlî şirîn kir û êka hind ji wî çêkir ew xwe ev dest wî dest nefsa xwe ve berdet û wî karî biketin yê nefsê li ber wî şirîn kirî bêyî hizra xwe ti dîmahiya vî karî de biketin yan pisyarê ji xwe biketin erê eger min ev kare kir çi diête şînê û çi mifa dêgehte min. Vêca heta mirov bişêtin, pê li vê astengê bidanit û xwe bi dest nefsê ve bernedet, ed vêt ed wî tiştî de yê nefs il ber wî şirîn diketin, eqlê xwe bikete hekem û hizra xwe di wî tiştî de biket ka nê mifayê wî çend e û ziyana wî çend e û li dîf encamî eb nik ve biçit yan xwe jê bidete paş. Saloxetê heştê wî dîmahiyê ji saloxetê nefsê ku em îşaretê pê deyn û Quran û hedîs bo me behs jê dikin, weswas û dudilî ye. Waswas di zimanê erebî de bo wî dengê nizim ed ête gotin yê ed ête mirovî bêyî xelkî guh lê bibit. Çi ev denge ew bit yê berê mirovî didete başiyê yan xirabiyê. Û eve salûxeteke ji salûxetêt nefsê. Nefs eb nizmî xudanê xwe ed axêvit û jê dixwazitin ew wê biket ya bo wî xweş bit yan jî ya bo wê xweş bit bo nefsa mirovî. Vêca heçiyê nefsa xwe li ser xêrê perwerde kirbit, nefsa wî gotina xêrê dê bêşte wî û heçî nefsa xwe ser berday kirbit, nefsa wî dê xirabiyê bo wî bêjit. Ev e hindek ji wan saloxetên nefsê bûn yê di Quranê em lê agehdar kirîn, bo hindê de em eb nefsa xwe ed zana bîn û di karê paqijkirina nefsê de lê ed agehdar bîn, çunkî nefs bi xwe wekî me nike berî nike jî gotî yek ji wan astengan e yê dikevine ed rêka mirovî û perwerdekirinê de û hingî mirov dê şêtin bi duristî nefsa xwe paqij ket eger mirovî xwe bi duristî niyasî. Hêviya me ji Xwedayê mezin ew e, ew tewfîqa me bidet ku em bi nefsê xwe dizana bîn û bi perwerdekirina nefsê xwe re bibîn da ku ji xirabiyê beyne parastin. Wesselamu aleykum we rahmetullah.